یک جه چار پêşangehên Xwarinê yên serekeyên Asyayê pêşangeha Seoul ya Xwarinê hotelan ya 2026 ku bi beşdarbûna bêhtirî 1800 kompanî ji 49 welatan tomar şikandiye. Di nava vê pêşangehê de baskê Amerîkayê jî heye ku wekû welatê Rûmetê yê îsal hatiye destnîşankirin ew baştirîn xwarin û çandiniya Amerîkî nîşan dide. Cîgera wekîlê Wezareta Çandiniyê ya Amerîkayê ji bo karûbarên derveyên bazirganî û çandiniyê Michel Becker'in li wir bû. Wezareta Çandinî ya Amerîkayê serbilind e ku nêzîkî 20 salan bi vê pêşangehê re hevkarî kiriye û îsalam serbilind in ku 46 kompaniyên Amerîkî li baskê Amerîkî nîşan didin. Li seranserî cihê çalakiyê tabloyên ku li ser wan azadî 205 hatibû nivîsandin wekû rêzgirtinek ji bo çarê tîrmehê salvegera 205 ya serxwebûna Amerîkayê ku îsal bi awayekî taybet tê pîrozkirin. Ji bo gelek mêvanan baskê Amerîkî derfeteke ku tiştên cûrbecûrên pêşesaziya xwarina Amerîkayê pêşkêş bike ji goştê teze bigir heta xwarinên nûjen. Bêguman em keyfxweşin bi salvegera 205 sala serbixwena Amerîkayê. Em keyfxweşin ku em di vê sala taybet ya Amerîkayê de li vêrê ne. Xanim Becker'in li ser giringiya pîrozbahiyan axivî. Amerîka di demek nêzik de 250 saliya serxwebûna xwe pîroz dike. Em bi rastî jî salê bi pîrozkirina tiştên ku me wekî neteweyeke ew qas mezin dike derbas dikin. Li vir li Koreya nemazeya li Seoulê di vê bûyera mezina bazirganiyê de ji bo me bi rastî rêyeke ku em rêzê li gelek tiştên ku me serbilind dikin yên ku me dikin Amerîka bigirin ji bo pîrozkirina peywendiyên me yên duwalî. Bêhtirî kartên karsaziyê û nîşandanan pêşangeha Xwarinê ya Seoulê çandên xwarinên cihêreng ji çar aliyên cîhanê pîroz dike. Raporta Somîn Kan, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.